Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Berxwedan û mücadeleya rast piştî agirvesteyê. Hevdîtinên agirvesteyên ku di van rojên dawîn de zêde bûye, di dawiya dawîn de wê bigheje encamekê. Ev êrîşkarî îlelebet dewam nake. Armanca nihaya ku her du aliyan ew e ku bi destek xurt li ser masê rûnîn. Tevî ku nêzî 40,000 şehîd, nêzî 100,000 birîndar, bajarên wêranbûyî, nexweşiya şewba derketî, berçîbûn û tîbûnê jî em nabînin ku kesek bêje dewleta terorîsta Siyonîst bi serketiye. Dewleta terorîst bi xwe jî nikare îddiayeke wiha bike. Lê em hemû dizanin ku encama rastî ya vî şerî wê piştî agirvestê û gerek paşê agirvestê jî derkeve holê. Şüphe tuneye ku wê Filistîn bibe serkeftî, Filistîna azad wê ji hemû cîhanê re bê ragihandin, em ji dil bi vê bawerin. Lê ew ê bi vê bidawî nebe. Siyonîzm ne tenê li Filistînê, li tevahiya cîhanê wê serdestiya xwe winda bike û hilweşe. Werin em li ser daxwazên mislimanan bi taybetî li Xezze û Filistînê yên piştî agirvestê biaxivin. Siyonîstên hov divê teqez berdêla hovîtiya xwe bidin. Çawa ku bi trilyonan ji Almanyayê bi hinceta ku rastî qirkirinê hatine dayîna tazmînata ji bo Filistînê jî piştî agirvestê were rojevê. Mixabin mislimanên cîhanê heta niha nikarin piştgiriya şerê çekdariyê Hamasê bikin. Her yek ji van hinceta xwe derxistiye holê. Lê piştî agirvestê ji bo şerê ku wê dest pê bike tu hincet namîne. Divê neyê ji bîr kirin ku mücadeleya dîplomatîk jî bi qasî mücadeleya çekdarî wê girîng be. Ji ber ku misliman her tim li ser masê winda dikin, diyar dibe ku em dibin berpirsiyariyek mezin de ne. Ji bilî boykot û bûyeran divê seferberiyek cuda ji bo dadgehkirina dewleta terorîst ji ber sûcên şer were dest pê kirin. Cejna Qurbanê û Betlan divê Xezzê nedijbîr kirin. Bi silav û duayan.